Bo pêşxistina pêşesaziya çandinê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zevayê çendê diket ku Duhokê bikete êkem parêzgeha bi embarkirina berhemên xwemalî û ev çende jî dê pitir xizmeta ked û zehmeta cotyarên herêmê ketin. Dê dîtçûna vî babetî dikeyn hîn jî digel me de bîner bin. Bargemûdê umêda xelkê Duhokê û kertê cotyariyê bît ku tiştekî wisa çêbît. Çimku em Duhokê hesab dikin Duhok ku dibêjin seletil xîza ku dibêjin û melîme sela fêqiye jî vêca ne evrûke ku Duhokê dest pê kirî. Duhokê qidweye li hemî tişta li berî hemî parêzge parêzgehê Iraqê hemî yê Kurdistanê bi taybet. Tiştekî wisa dê tiştekî gelekî baş bît û dê tiştekî can bît û dihokî hejî wêre ne. Ke ku bo ji derve biçît vê hemiyê organîk bît, yê paqij bît, yê bijîn bît, yê kêm ku dibêjin semat bît, yê kêm derman bîtin. Vê di cotyar ev rengekî wisa ev fêqiyê xwe çêket yê derece yek bît. Cotyar muhawilê biket meselen em dibêjin sîh tanê tiriyê teyn ew 15 bîsta bixwe jê ewê dîke diker nema ev e bikêr wêrê têt ez firêke me ji derve ev e yê wêrê ey hejî ji derve naçê bît hemî tiriyê dibê serûber û yê dibê xêr heman navê hilket ev e ne ku wextê berayêkê wekî eswaqit şebî ye ev tişte nîne ev tişte vêt em jî xwe çêkeyn em kertê cotyarî xwe çêkeyn û hikmet harîkar bît bo me û sîka bo me bînîtin û destê harîkariyê bo me dirêj ket ku em şên fêqî xwe firêkê ne ji derve da ev fêqiyê me şîna xelk şitî avê firê diket em dolara deynê da em vica wê bikeyn em avê firêkeyn dolarê di xelkî bixwe Nêzîkî 49 kûgeh me yê teyînên sarkirinê dabeşkirîne ser parêzgeha Dûkê û heft yê kertê giştî ne taban ew 49 yê kertê taybet in. Eva hemiya wiza teqrîben heta 300 tanên helgirtina berûbûmê çandinê hey. Taban kûgehên sarkirinê êkil rêkên here baş e bo bazarkirina berûbûmê cûtyaran. Çunke we naketin ev berûbûma hemî bi yekcarî biştet nav bazarî de. û ku buhayê wê bête xwarê, yanî ku dibîte rêkeka parastina berûbûmên cûtyarê ji hatine xwara bihayî. Teb'en me plan daye nûke nizîkî 46 muamelê dî dîsan bin destê me ne dihêne birêvebirin yan ku dihûk dişêt heta ku 600 hezar tana em şên embar keyn di van kogehan de. Ev muamele teb'en hemî li parêzgeha Dûkê têne rêvebirin. Yanî bi şêwekî asan.